ne dervi ve siyaseta rojane siyaseta jrezem nakin. Em partiyek granın, partiyek bedeldayı. Rastı ana ser irada geleme hipotek tayin kirne. Nave ve jî ev şeş heft salın dibêje qayyum. Bere jî hebû siyaseta AKP û MHP'da heya 2015 formülasyonek dibû ana şinda jî heft salın davê da jî formülasyonek nûyê formatek avêtine. Navê ve jî kirine qayyum dixwazim bi rêv rêbazê qayyumê jî ev tiştên qirêj bigirin. Ana li bedere behs dike dibe şerq islahat planı. 7 sal berî ve jî ev bû. Avakirina komara Türkiye'de inkarkirina Kurda heye, pişaftina ser zimanê Kurdî heye, tasfiyekirina vî milletî heye. Le Portuka davê da jî serokê vî milletî dibêje 7 sala 21 da qirkirina çandî tê pêşxistin. Te bîrave vezîrê AKP ez bawer dikim Bülent Arınç bû. Dema behsa zimanê perwerde dikirin digotin Kurdî. Bibi zimanê perwerde an nebe. Bülent Arınç li ve dere tiştek gotibû. Belkî siyaseta 7 salî divir da veşartiye digot ma zimanê Kurdî zimanê medeniyetê yê ma. Rastı qirkirinek çandî te meşandin. Çawa te meşandin em li mala xwe derdora xwe taxên xwe em Kurdî dipeyivin. Bi taybet ev herema Cîzir dibe, Qoser dibe, Nûsêbîn dibe, Sîlopî dibe. Heya gevere, heya alê ser hate Batman jî tê da ev herema hemî qada jiyanê de Kurdî dipeyivin. Le şaradariya çi kir? Şaradariya tiştek nekiribî jî ev zimanê Kurdî xist saziya. Saziyê ve hereme da êdî fermiyeta ve vî zimanî çêbû. Beşên ziman vebû, malperên zimanê Kurdî vebûn. Gelek xebat alê zimanê Kurdî da pêş xistin. Ji bo ve devlete teamül nekir, qebûl nekir. Qayyumê xwe tayin kir, evûlê êrişa zimanê Kurdî kir. Ziman çi ye? Ziman netevbûna me ye. Ê milletekî dike millet zimane, çandê, jiyana wî ye. Dema ev zimana bi şeklekî sistematîk şaftin servere meşandin hêdî şinda dimîne, li davê dimîne. Ji bo ve êrişa ziman bike.